Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavên min bo we û bo mêvanê mî rêzdar jî yê hene. 21 Avdarê roja cejna Newrozê, roja aştiyê, roja berxwedanê û têkoşîna gelê Kurd. Wekî ku tê zanîn di dirêjahiya dîrokê de roja Newrojê roja Newrozê hatiye xuyakirin û hatiye naskirin bi têkoşîna gelê Kurd. Di cejnên Newrozê de Kurdan xwe dane pêş, xwe dan nasîn bo gelê cîhanê, bo dagîrkeran ku têkoşîna wa her dem wê berdewam be. Wekî ku tê zanîn di van salên dawî de pêşketinek pir mezin di vî alî de çêbû ta jî gihişta asta cîhanî ku hate naskirin Newroz cejna gelê Kurd e. Bo danasînek li ser çîroka Newrozê, bo rola ew kesayetê afsana Kawayê Hesinker, Bo danasîna ser wan neyeksan û têviliyên bi nîr û nerîn û baweriyên kesayetên li ser ku Newrozê axivîne wek çîrok, wek efsana. Newroz wek nîşaneyeka têkoşîna gelê Kurd. Di kişa serdemê de Kurdan agirê Newrozê vêxistiye, bi taybet li Rojavayê Kurdistanê. Bo gengeşekirin û axaftin li ser van xalan Em ê mêvanê xwe re gengeşe bikin. Ji xwe mêvanê me jî yê mamosta lêkolîner Faris Osman. Mamosta tu gelekî bi xêr hatî, cejna te pîroz bê. Spas, cejna we jî û cejna temaşevanê te jî û cejna karmendê Rojava TV serkeftin ji te û ji karê te re. Gelek spas mamosta. Mamosta bi rastî gelek axaftin li ser Newrozê tên kirin û Ta digihê wê astê gelek jî dibêjin dibê Newroz a gelê Rojhilata Navîn hemiyan e. Car carna tête gotin Newroz wek çîrokek afsanî tê gotin, têvilî û neyeksanî nerînên cuda cuda li ser vê cejnê hene. Em dixwazin wisa di alî dîrokî de ser Newrozê, Newroz di kîja demê de bû, di kîja demê de ev bûyer çêbûye, kesayetê pê rabûyî Kawayê Hesinkar çi rola wî di vê yekê de hebû? Spas carek de yanî ji xwe te got gelê Rojhilata Navîn vê cejnê vedijîn ji xwe bes divê gelek hebe ku dest pê bike. Di baweriya min de jî ew jî Kurd in. Gelek miletê Rojhilata Navîn bi hevdûr jiyanê ji bi hezarê sala. Her yek cejnek wîna hey. Her yek hinek beşik ji dîrok, ji çand, ji hunerê alî xwe dikişandî. Lê Newroz çima Newroz bûye cejna cîhanê ji xwe nehaka piştî demekê tê bineri got UN Umemül Mutehide roja 21 Newrozê kirî Newroza navnetewî û dixwaze vê rojê nû bike û milet giş bi vê rojê ahenga li darxin. Çima? Ji ber ku piraniyê miletê herêmê vê cejnê bi kar tînin. Newroz ji xwe yanî tu jî zanî roja nû ye. Roja nû. Ev Newroz bi kêf tê girêdan yanî li cem Kurda bi kawayê hesinkar tê girêdan. Bi bi şahî bi agir çilo agir vê dixin roja êvara Newrozê vê dixin. Çilo qîz û xort gelek cara xwe ser agir de diqevêzin. Çima xwe ser agir de diqevêzin? Çima agir? Çima ne av? Çima cê wê hey? Çima cê wê hey? Nehaka te li agirê here biner, li agirî li Kurdistanê, Kurdistana Başûr. Başûr te here cê wê hey. Bi hezara ji wî cî. Çima wê wê agirî hildigirin. Yani ev giş ê Kurdan e. Rast. Berî niha jî mû te got yani bi hev re yani hinek millet hene agir. Ji ber ku cê wa sar e agir li cem wan e agir û rok axor agir agir û rok ji wa re gelkî giring e. Hinek milet hene cê wana germ e. Mute jî me nihaka berê nihaka got, rokê tenê jî ê cîranê me yê ereb rokê tenê kêfa xwe ji agir re nanî. Tim jî şevêr tîn. Ji ber ku wexta agirê wî derkeve, wexta roka wî derkeve tê şewitandin. Agirê vê vê herêmê tê şewitandin. Mecbûr e bi şevê derdikeve. Piraniya axaftinê wana ser şevê. Wek cejna Newrozê yanî tu ku de winda dibe di baweriya me de navbera pirsa û kurda de. Firs tiştekî dibêjin. Pişt firs tişkî dibêjin, kurd tişkî dibêjin. Wek çîrok mamoste. Wek çîrok, wek efsane, wek dîrok. Yanî tu jî zanî dewleta Kurda, herêmê Kurda, şahristaniya Kurda berê a Faris bû. Rast. A Kurda dewleta Mîdî nêzîkî 750 berî zayînê. Belê. 750 sal berî zayê heya 550 û ya 50 ya 49 berî zayîn. Nêzîkî 200 salî berî awanayê. Û dîroknasê cihanê giş dibêjin. Ji tu ji Hêrodot dest pê bike heya ê naka jî. Dibêjin wexta dewleta Mîdya hat herifandin firse firse hemû tiştê wan ji xwe re birin. Cil û berg, tîp, şaristaniya wana û di nav wana de jî dîroka wa û Newroz jî. Ta Diakarov ew lêkolînek Rûsiyê dibêje dibê bi Rûsan bibûre firsan ta ew pergal ew heykeliya dewletî sîstema sîstema a dewleta mîdî ji xwe re birin ta heta jî ew sîstema zagonî a qanûnî jî ji xwe re birin. Hemû tişt ji xwe re birin. Hemû tişt ji xwe re birin, hemû tişt kirin ê xwe. Belê. Yani îro nihaka şerik mezin lê navbera Îranê û Amerîka û Îsraîl dibe ne wilo. Belê. Tu bala xwe bidê dê şer giştik li aliyê rojavayê Îranê. Aliyê aliyê Furs tê de ne yanî biyar e. Çol sahra e. Belê. Miletê Furs yanî nihaka tu dîroka erebî dixwînî tu ser wana dibêjin yanî giştik Arab Arab Furs Arab bûn. Kurd şaristanî bûn. Ji ber wilo jî Newroz ji yanî wexta em bibêne li dîrokê vegere ji kû de dest pê dike ji ola zeredeştî. Xwe ne olê dîn ha. Yani ev hersî tîp dal ya nûn dîn yanî gotnak efsane gotna evistay Gotina Zeredeşt e. Ne gotinek erebî bû. Ne gotinek erebî û bi erebî dîn tu wata wê na tune. Tu wata wê na tune, tu mana wê na tune. Illem te yanî yanî vê de bû kirin eqîde. Wilo şerove kirin. Yanî ola Zeredeştî ji xwe ew jî nêzîkî yanî wek 858 yanî Zeredeşt nêzîkî di wê di wê demê de ye. Di wê dema hanê de ye. Zeredeşt piştî ola xwe belav dike. Yanî yek ji çê wîna yek ji tiştê balkêş digot Zeredeştiyê dihatiye got yanî ahengê Newrozê li dar xistî. Di demê Zeredeş de ahenga Newrozê li dar ketî. Tê wê wetayê ku bibêjin cejna Newrozê berî berî heriftina dewleta Mîdî. Berî heriftina dewleta Mîdî. Firsê kengê firsa yanî dewleta Mîdî 550 berî zayînê Koreş dewleta Astiyax herifandiye, piştî Koreş Qembîs tê, piştî Qembîs Dara tê. Darê yekemîn. Ya darê yekemîn wîna ev aheng kiriye ahengek fermî ji dewleta Firsêr. Bala xwe bidê. Yanî nêzîkî 50 60 salî navbera dewleta Mîdî û dewleta Firsê di demê dara de wê çaxê neh yanî kiriyê etlak. Yani fermî di dewleta xwe de û xwe ola Zerediştî kiriye ola dewleta Farisî. Belê. Mamosta Berî em derbasî bernameyê bin te behsa kesayetê Kawayê Hesenker kir. Te got ta wezîr bi xwe dihat wek şêwir wek şêwiriya şêwira Kawayê Hesenker li ser mijarên girêdayî dewletê. Yani di vê pirtûkê de di Newroznamê de ya Newroz dîrokê de min xwest tenê ez bêjim Newroz a Kurday. Yani te yani te beramberî. Erbin vê pirtûkê nêzîkî şaşê bikin hevalê me yê derhêner. Belê. Bire mamoste. Di vê te te Newroza Kurde û a Faris te beramberî hevdû bike tişkî wana nêzîkî hevdû tune ye. Yani sê çar xal in û dora cida dibin. Yani li cem Fursa li cem Fursa. Cemşîd wexta dewleta xwe ava dike cem Fursa wexta dewleta xwe ava dike dibe herin îro Newroz herin vê cejnê pêk bînin. Kengî pêk tînin di serê payîzî de. Li cem Fursa dibi çi? Dibi Mehrecan. Li cem Kurda wexta Kawayê Hesinkar dibêjin îro Newrozê di serê biharê de di serê biharê de û ji wê demê de heya nihaka bi biharê ve Newroz tê girêdan. Yanî min xwest ez wê nabêjim. Ez çi? Yanî Kurda sersala Mêdî bû. Sersala Kurdayê. 21 Adarê 21 Adarê. A sisiya yani wê çaxê çile diri buhar û miletê dinyayê giştik yani di hinek roj de rojên xuyayî yani pê ahenga dar dixin û yek ji wana ahenga buharê. Di dinyayê gişî bigere ahengê buharê li cem Babilya heye, li cem Somerya heye, li cem Babilya heye, li cem Kurda heye, li cem Hindosya heye, li cem Sînya heye, li cem Firawna heye. Her yekî bi rengekî û şêwazekî. Her yekê bi rengekî bi di demekê de. Gişt nêzîkî hev in. Giştik çilo ev roja ne. Got çilo şahiya li dar xin. Çilo derkevin nav dervî bajara. Cê kulîlk û elmuhim giştik bi hevdû re wek civakekê çêdibe. Yani li wir. Lê belkî a Kurda mamoste a Kurda şirovekirina wa û wek ji dest hatiye girtin di dema dirêjî dîrokê de ji nifşekî bo nifşekî din ku Newroz bûyerek çêbûye. Ew bûyer çi yani ew bûyer yani wek min got li cem Fursa li cem Fursa Roja ku Melik Cemşîd dibe melekê wana li ser Cemşîd jî ji bo me zanibe şahek yanî efsaney yanî ê fursa şahinşahê wa yekemîn ji Koreş dest pê dike. Piştî heriftina dewletan bî. Piştî e e ême bi ême ji dewleta Mîdî ve Ji destpêka Diyakarov ê bibore Deyok ê ku ji Deyok dest pê dike û heya digê key key Xesro key Qubad heya digê Astiyax Firotiş heya digê key Qubad. Ê me di wir de derbas dibe. Çîroka Newrozê yanî em giş Kurd giş dizanin çawa Şahek ya melikek zalim li cem me Kurda navê wî na Ejdîhak. Ezdîhak. Ti jî zane Ejdîha yanî ew jî xelkê yanî mirovin go Ehrîman û ewana diafirîne wana çê dike ji bo alîkariya wî nabike dijî Ahora Mezda Xwedayê xêrê. Li cem Fursa li cem Fursa navê wî na Dehak û di dîrokê de yanî cudayî dijîtî navbera Furs û Ereba de heye. Ji wan dibêjin tacik. Melekê Fursa ê zalim Dehak. Dehak Efrîdon şerê wî na dike, heya wî na digire wek min got. Yanî çîroka wî na. Şib nêzîkî a ejdihakê, li cem Kurda ejdihakê, ejdihak melikekî zalim e, tu jî zanî yanî wexta zordestî hebe yanî li ber çavê mero dirêj dibe. Di cem fursa dibêje hezar salî vî melekê hanê, vî şahê hanê desthilatdarî kirî. Li cem Kurda jî ejdihak. Ejdihak ew jî melekekî Zalimê nêzîkî melekê ê li cem Fursayê yanî çilo yanî ew ejdîhakê zalim yanî tiştek nemayî ku jêr çê nebûy. Tiştek nemayî ku jêr çê nebûy. Îca dibêjî carkê Ahrîman xwe tê cem. Dibêje ez dixwazim ez bibim xizmetkarê te ji te re. Madam hemû tiştê te sazker e û hemû tiştê te li ber destê te ye û tiştê te re. Tê cem li cem kar dike, tu bi şêwirmendê wî na. Carkê vê ez dixwazim, carkê dibê ez dixwazim her du milê te ramîsim. Wexta milê wî na diramîsê wê çaxê yani di efsaneyê de wek serê du mehre. Belkî çi navî lê bikin haka tu tu bike birîn, tu bike birînik tê çêdibe. Ev birînê hanî dikin nake Derman jêr tineyî û rehet nabû dîş. Carek dijî, carek dijî Ahrîman tê dibêje ez karim vêna ji te re derman bikim. Dermanê wê çi? Vê dermanê wêna tê mijiyê du ciwanê xorta tê bîne û tê nav hev dûv de xîne û tê deyne ser birînê xwe ê birîna te baş bibe. Çima xort yanî xort jî sembola pêşerojê ne. Ne nexwestin yanî du zilama bîn û du xortê ciwan tê bînin û ca dest pê dikin du xorta tînin û wana dikujin û mijê wana dedixin û dibirîna ez dihak didin. Rok di do sê çar xort kêm dibin. Di efsaneyê de, di çîrokê de tim û daîm her şahek, her melekek wezîrek wî heye. Wezîrek tenê. Ew ew jî dibe wezîrê wî ne heye, wezîrê wî ne gelkî jîr e. Ew ê wezîr dibîne roj di do sisê xort di bajêr de kêm dibe û û aciz dibe çilo xwe xorta dikuje ji bo milî, ji bo ev melekê desthilatdar ev ê serdest ev ê zalim. Çilo ji bo wîna rehet bike. Di cem dostek wîna, dostê wîna kî yekî hesinkar. Navê wîna Kaway. Di dîrokê jî navê Kaway. Û di dîroka Fursê de, Furs dibêjin di dîroka wa de, ji xwe wana di Şahnamê de nivisandine nêzîkî hezar û sedî berî zayînê yanî ji 990 heya 20 sala dirêj kirî 1100 ev Firdosî vê efsanê dinisîne ew dibêje Kawayê Kurd Kawayê Kurd ji Esfahan bû Esfahan jî yanî di welatê Kurda de mantiqa Îran de Kawayê Kurd tê dibêje. Ya di ê wezîr di cem Kawa. Dibêje dost û Bu şêwra wî bike. Şêwra wî bike. Ez dostê min e û ez dixwazim çîrokekê ji te bêjim û ez nema karim. Ez nema karim bi vî karî rabim ji ber ku demîrê min gelkî yani kuştina insana heye. Ev kuştina insana dibê kamê çi bikin? Kawa jê dibêje ka her îro serê berxkî û serê xortkî bişkîn û me jî wan têx nav hevdû ber ez berî navîna bidin. Gi melek pê hesiya ji xwe tiştek tune ye em ê tê karê xwe bikin. Gi pê nehesiya em ê rojê xortkî û berxkî wê çaxê em em xortkî ji kuştinê xelas dikin. Di re melek pê nehesi. Ejdihak pê nehesi. Tê ji kawa dibêje wala ê dibê baş. Ji xortar dibê çi? Her xortik xelas dibe dibê tê here serê çiyê. Tê xwe vişêr. Tê xwe vişêr tu nema tê bajê. Demek dire cardî tê dibê wellahî cardî jî kawa jêr dibêjê yani cardî jî zehmet em xorta bikujê. Kawa dibê ka serê dibirxa. Me jê di berxa îro bi tê bi pê hisiya. Dibînim me nek yanî pê nahis. Çilo dike îca kawa rojê di xorta dişîne serê çiyê û berxa didin hev û dibirîna melek ejdêhak didin. Rojik di do sê çar pir dibin xort. Kawa jî wek me got hesinkar ê hesinkar yanî bajarvanî. Yanî bajarvanî divê jêr bijî. Divê şêwirmendê yanî zana bijî çilo karibe wî hesnê germ bike û bitewîn û elmuhim yanî insan karî wî didê xuya kirin ku mirovekî zana bû mirov şareza yanî şaredar e. Xelkê şar bajêr jî xwe divê bavê wî jî hesin kar be tu jî dizane xelk ji bavê xwe fêrî tişta dibin ê berê ê bavê wî şivan bû ew jî destket şivan ê bavê wî na. Yanî yanî ji malbatik yanî di bajêr de hesin kar. Kawa çi dike? Dest pê dike ji war amadekirina şoreşkê şerkê mezin dike. Ji war dibêje ev ê dirin hûn ê li bende me bin. Gimê ji wer min ji wer agir vê xist û min bilind kir hûn ê dakevin em ê êrişî ejdîhak bikin. Ro ro tê dirin bê çend tê dirin ew xortê hanê lê serê çiyanê înca kawa piştî dimîne got amadebûnê wî na temam bûn ji war agirê agir hildide. Agir hildide ew xort dadikeve. Dadikevin kawa ji war. Bil ku alîkariya bi xwe wî wezîrî bi xwe jî. Ew wezîr jî ew wezîr jî alîkariya wî dike. Wek leşker wek jêr derya ve dike. Deriyê melik ve dike. Kabê qesra wî ve çî wîna jêr ve dikin û êrîşî wîna dikin. Êrîşî wîna dikin wîna dikujin. Wîna dikujin û efsanê de û dibê kawa dixin dewsa wî de. Kawa ji war dibêjin îro Newroz e. Derkevin dervî bajêr nav dara, nav gul û beybûna û şahiya xwe bikin. Ew jî çilo dikin ji serê sibê de derdikevin şahiya xwe dibin, xwarina xwe dibin heya êvarê vedigerin. Ev ev efsana Newrozê li cem Zeredeştiya heft roj in. Heft roj Newroz, heft roj bûn. Roja dawî Newroza mezin e. Newroza mezin e. Çilo dikirin, dadiketin, cilo bergê xwe amade dikirin, xwe dişûştin. Xwe di ku de dişûştin? Yani tu jî zanê em berê hezarê salan em behs dikin xwe di çema de, xwe di zeviya de, xwe di nav birkê paqij de dora dihatin xwarinê xweş amade dikirin heya dibû roja mezin roja hefta îca şahiyê wayî mezin dar diketin û Newroz bi dawî dibû. Ev li cem Kurda. Li cem Fursa hinek cidayî heye. Hinek cidayî bes yani wata wê ne ew e. Em çi belkî bibêjin û Fursa bi xwe cejna Newrozê birina û watayê guheranda li gor xwe çêkir. Guhertin yani di şahiyê mezin hene. Newroz bû Newroz bû serê biharê de bû. Mehrecan li cem Fursa. Mehrecan cem Fursa. Di serê payîzê de bû. Serê payîzî wexta dibe payîz 21ê meha niha wexta dibe payîz tu jî zane em dikin yanî ew jî ew awa bû. Li cem pirsa çilo bû? Li cem pirsa Efrîdon bû. Yanî nêzîkî ejdîhak dehak tê nefsa çîrokê çilo di serê mara di di piyê wî derdikevin çilo Carek de wek me got ehlê ma xwe pêşê dike çilo çilo xorta jê dikin çilo xorta dişînin çiyê bes ê wana li cem wana wexta Efrîdon şerê Dahak dike Dahak li Îliyayê li Qudsê bala xwe bide li cem me li. Herêma Kurdayê li cem wa nav Ereba di herêma Ereba de li cem wana Dehak nakujin, Dehak nakujin, Dehak girê didin û dibin serê çiyakî. Heya niha ka jî, heya niha ka roja wê cejnê li cem Fursa navê wê na cejna Kurda. Roja roja serê payîzê jê dibêjin cejna Kurda. Wilo di keleporê firsa de wisa gotiye cejna Kurda. Navê wê cejna Kurda ye. El Eid el Kurdî bi erebî. Û yanî nivîskarê nivîskarê ereba di wê demê ev roj dîtine. Çûne yanî ev roja ku Kurd xel nema got xelkê çiyan e. Cê got Dehak lê girêdane. Jê dibêjin El Eid el Kurdî. Ê de baş mamosta ana wek Azerbaycanî, Ezerî ez bi bawer dikim milet nedî jî hene. Çi peywendiya bi Newrozê heye? Ê ev wek Wan jî xwe wek dewlet xwestek kiribûn ji United, United Nation ew Neteweyên Yekgirtî ku bê rojeke betlane. Bo zeredeştî. Ew milet giş zeredeştî bûn. Ew milet giş jî di bin dewleta Firsê de bûn. Dewleta Mêdî de. Dewleta Mêdî û piştî wê nav Firs jî hatin. Ne wilo. Û zimanê wa zimanê piraniyê wa dewleta jî bi Farsî diştexin. Mane dewleta yanî dewleta Exmênî çêbû, duwana dewleta Bartî çêbû û bi duwana jî dewleta Sasanî çêbû. Ev hetê dewlet Firs dewlet yanî dîroka Firsê di bine ji 500 ji 550 berî zayînê heya 621 piştî ê zayînê nêzîkî hezar salî Firs ev miletê hanê desthilatdar û hukm kirin. Înca ev yani ev tiştê zeredişte ev tixosê hanê li cem wan jî çêbûn. Û ji ew jî nihaka ew yani li cem wan nihaka meselen li Firsê dibêjin Newroz. Ew dibêjin cejna biharê. Erdogan Tirka jî xwest ku navê wê nalêkin bikin cejna roja biharê. Weke dibêjî ji naveroka wê derxin. Yani çi sembola azadiyê, sembola serkeftinê yani Newroza Kurda bê wate bikin bêjin ev jî rojek ji rojê biharê. Te dî li cem me jî tê bîra te 1700 ki navê wê na kir Eid el Um. Belê rast. Kir Eid el Um ji bo ti mane jê nemînin. Ti wate jê nemînin. Beynema wexta ki nihaka îro em ê cejna Kurda em ê li dar xin. Îro cejna Kurda cejnek netewî a ji ber wir. Belê. Mamoste Rojavayê Kurdistanê wekî Newroz di kişa salê de agirê Newrozê hate vê qistê bi şêwazekî fermî kengî çêbû, kî pê re bû, partî hebû. Em dizanin ku berî 57 partî tune bû. Yanî berî 57 hinek komele hebû. Komele komela Yekîtiya Xortan hebû. Cemiyet Wehdet Demokratiyîn Kurd. Wana di 54 55 de ew kî bûn? Ew Elî Evdê bû. Elî Evdê bû, Hemedê Tûjê, Mele Namiyê, navê wan niha ke nayên bîra min, evê navê wan Osman Sebrî ne dewa de bû. He? Osman Sebrî Cegerxwîn. Osman Osman Sebrî ne dewa Cegerxwîn ne dewa de Abdalê Mele Eliyê. Hinek navdar in pirtûkê de hatin pirtûkê em ê êw êw ka ji te navê wan Ana temaşevanên televizyona Rojava hûn dikarin pirtûka mamosta li pirtûkxane ji bo bêhtir hûrgiliyên li ser Newrozê li ser pirtûkê de ê navê wan xuya be. Belê. Karin pirtûkê vegerin. Tiştê herî giring tê de mamosta karek. Ji bo em wextê wana nebin. Di wana di wê demê de dest pê kirin wa di sala ser hevdu cejna Newrozê li dar xistin 54 û 55 de. 57 de berî dama. Di wê hingê de mamosta ew ahengê ku li dar xistin eşkere bû ya bi dizî bû? Yani ew ahengê 54 û 55 wê çaxê Sûriye azad bû. Yani Sûriya yani destpêka destpêka. Yani dema herî xweş dema Sûrî de di 50 50 de tu jî zanîne. Piştî ketina Edîp Şîşeklî û berî wehdê a bi Misirê re û hatina Cemal Ebdilnasir. Demek azad bû xelkê tiştê xwe bi azadî dikir. Lê di 57 de jî berî wehdê ew xortê Kurd ê dihatin di Şamê dixwendin ya ê ji ber hukmê rejîma Iraqê direviyan dihatin Şamê xwestin cejna Newrozê sala 1957 li Şamê li Gota. Gota jî yanî Gota hemî darin hemî ê xelkê Kurdan. Yani gelek xort ez karim navê wana niha ke li ber çavê em êş der bêjim ê ê go dest pê kirine. Ê go hejar. Ev xwendekarê Kurd bû li ev hejar. Hejar ê go piştî herfandina Komara Kurdistanê a Mihabatê reviyan hatin ku dihatin Şamê min jî wek min got wê çaxê Şam azad bû. Belê rast. Şam yanî yanî azadî li Sûriya hebû yanî hatin êgo hatine Ebdurehman Zebîhê bû Ebdullah Ishaqî bû serokê komarê bû Celal Talabanî bû Doktor Ezedîn Mustafa Resul Emer Dizeyî ev ji Kurdistanê ê ji Kurdistana Sûriya Qedrî Cemîl Bek Ekrem Cemîl Bek Memdûh Selîm Nûrî Dêrsimî Rewşen Doktor Nûredîn Zaza, Apê Osman Sebrî Qedrîcan bi hev dûr in. Şahî. Te navê Rewşen besta te Rewşen Bedirxan. Eh, Rewşen Rewşen Bedirxan. Bi hev dûr iş şahiya Newrozê li Gota çêkirin bi şekilkî fermî. Bi şekilkî fermî derketin li Gota Şamê û Newroza xwe di 57 de li dar xistin. Belê. Paşê mamoste. Piştî wêna damezrandina yekemîn partî di 14 Hezîranê di 57 de. 57 de di şêst û yek di şêstî de di şêstî de dest pê kirin dest bi girtinê kirin. Yani dor not kadirê bilind ê partî hatin girtin. Ji bo bêjin ku partî ne tenê li herêma Cezîrê li hemî perçê li hemî seranserî Sûriyeyê xwestin ji karmend karkerê ê partî wê çaxê li Efrînê mamoste Bilal Kemal Ebdê û Bilal Hesen wê çaxê berpirsyarê Efrînê bûn got agirê Newrozê li seranserî Çiyayê Kurmênc vêx. Roja Newrozê, roja roj bo bêjin ji bo ser wana sifik bibe. Îca di bîstê Adarê de dibêjin Çiyayê Kurmênc giş bû ronî, vêket. Û ji wê rojê ji ji 61 de heya nihaka bû bû cejnik netewî û partî wê çi yekemîn partî bû partî ji wê rojê de heya nihaka ahengê xwe bi Newrozê li dar dixistin. Ji ber wilo jî ji Bilal Hesen ya Bilal Mehmûd Hesen jêr wê çaxê jêr digotin Betlin ê Newrozê. Ez xwe berî derbasî Newrozê bi stûdyo bin bibore te got bavê Newroz. Yani boka hat naskirin. Yani wilo xwediyê Newroz wîna Newroz yani wî çêkir. Wî çêkir. Efrînê. Herêma Kemal Ebdê û Bilal Hesen. Wanan her duwa Newroz li Efrînê çêkir û ji Efrînê heme herêmê bela bû û xelkê dest bi şahiya Newrozê kir heya sala 81. Berê Newroz li ku çêdibû? Yani ez bi çar pêncik dîtine Newroz di xurfê tarî de şev hin yek di do sê datanî ser rê û dizî diçûn diketin odakê de û Newroza xwe li dar dixistin wek cejna Kurdan. Belkî mûm bê. Kîja salê de wilo Kurd bi coşek mezin derketin xwezayê û bê tirs Newroz kirin û folklor û weke bêjin komê Kurd folklorî çêbûn. Di 82 de bû Newroz bû yanî. Bû wek şahîk yanî xelk giş pê re dibûn bes gelek newêrîbûn. Heya Astengî hebû. Heya 80 heya do bû jî. Heya heya 2011 jî astengî hebû. Heya 1986 di wê çaxê Silêman Adê şehîd ket. Dilovaniya Xwedê. Dilovaniya Xwedê lê be. Wexta piştî Silêman Adê şehîd ket û ji bo rê li ber istixbarata bigirin wê çaxê di 70 de 700 biryarek derxist. 87 de. Biryarek derxist ku Newroz û ro yanî kir rokî fermî bi navê Eid el-Um. Wê çaxê tu jî zanî Eid el-Um di dîroka Sûrî de 13 meha pênca bû. Meha Gulanê. Meha di Gulanê 13 Gulanê de bû. Heya naka jî bi deha polkê wa hene ku ev roja dayikê. Ve ji bo yanî nebêjin cejne Kurdayî navê kirin Eid el-Um û heya niha ka ca ji wê çaxê dixebite. Belê mamoste ji xwe em dizanin ev mersûmê sêzdeha derket û hinek bi rastî tê de ku bi şêwazekî fermî Newroz bû rojek welatparêzî û bi rastî jî me dît ku ew sehet li Emewiyên qada Emewiyên tabloyek daleqand wek di bin siha wezareta çandeyî wezareta seqafa Asûrî de wê bi şêwazekî fermî wê dest pê nerîna te ser wê çi ye ser mersûm bi xwe eweya a a ku Kurda dixwest bi tê de negot îd mesela cejna gelê Kurd da û wisa negot. Yani wek mersûm yani wek mersûm tu jî zanî yani gavik li pêş. Em bixwazin nexwazin. Ji gava azak avakirina dewleta Sûrî tev ku Sûrî Kurd xwediyê avakirina Sûrî heya mersûmê sêzda yani tiştek yani hikûmet dewlet desthilatdarê Sûrî yani nedixwestin taybetmendîkê bidin Kurda. Yani bi deha meselen bi deha serokê şoreşê Sûrî hene. Serokê şoreşê Sûrî hene. Meselen İbrahim Henan rokê tenê jî negotin ev kesek Kurd. Ji xeynî İbrahim Henan û li Beyandûr 1923 li Toşa Amûdê di nihaka Kalkê Betsam el Mele. Kalkê Ehmed Yusuf el Mele. Ehmed Yusuf el Mele ê got şoreşa Sûrî a fireh a mezin bi navê nav Erebiyê Sewre Sûriye Kubra ê got tenişta الأطرش سلطان الأطرش سلطان باشا الأطرش سلطان باشا سكني روجا إدرزي إدرزي روجا يوسف الملة هات شهيد كرين وێ چاخێ de dîroknasê ê Sûrî giş dibêjin wê çaxê de şoreş li Sûrî herifî nema. Ji ber ku herêma Kurda yanî wê herêma Kurda wê alîkariya şoreşê dikir. Ew wek xezan yanî bargeh mustewdeh ê ku mêr û Sîlah didan şoreşa Sûrî gişî. Rokê jî ev nanîn ser zimanê xwe. Ev te anî ser vî mersûmê. Te anî ser vî mersûmê. Ev mersûm meroka li ser ava bike. Ev ev mersûm tiştên baş tê de bes ne mafê miletê Kurd e. Ne ne hiqûqê miletê Kurdî netewî. Za wextê te gelek mayî nizan. Yani ji ber ku pirsgirêka Kurd pirsgirêk netewî. Qediya qewmiyê. Ne vî çavê lê nîzan. Ne vî çavê lê tenê. Bes gaveke meroka li ser ava bike ji xeynî vêna yanî mesela zimanê ji bo Newrozê cara yekemîn yanî ew jî yanî ê Newroz wek aheng li dar keve em hêvî ne em karibin vê Newrozê wek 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 sembola Newrozê. Bibe rojek azadiyê, rojek şahiyê, rojek biratiya gelan, rojek em li hevdû yanî giş bi hevdû re vê şahiyê li dar xin. Belê û mamoste wek nerînek hiqûqî jî ino wek mersûm divê ku di hundirûyê destûrê de were çespandin. Ji ber ku eva belkî siba mersûmekî derkeve karê vî mersûmî bileqêne. Ji man em jî giş li bende wê nane. Tu jî zan em giş li bende wê nane got sibe destûrek Sûriya li bê danîn. Belkî li ser vê nabê avakirin. Wek ew jî wek soza didin ku gelek tiştê xwe gelek tiştê Kurda têkevin. Destûrê du divê em Kurd jî yanî em pişta xwe wilo venekin em li malê xwe rûnenên em bende vê nabin. Em jî kar û xebatê bikin. Li tenişta birayê xwe hemî bi navê Tevgera Siyasî Kurdî îro şandik Kurdî heyî, şandik nûnerê miletê Kurdê yanî edresek xuyayî taybet e. Em wêna têxin pratîkê de, em wêna bi kar bînin ew şanda me here Şamê, here Helebê, cê bû here here de em piştgiriya wêna bigirin ku ew yanî beravaniyê di ber mafê miletê me bikin. Bes wek Newroz yanî yani gavek li pêş bû. Mamoste nebînê gereka Newroz wisa derfetek bana boneye ku tevgera siyasî Kurdî ji xwe konferans roja îro ew a bike bêjê komelgeheke bo hemû Kurdan ku tiştekî wisa rabê di roja Newrozê de û tiştekî balkêş mesela bêjin wek beyanekî bi hev re derxên wek xebatekî çalakîkê bi hev re bikin Tiştekî wisa gerek ne ev ji erkê tevgera siyasî tiştekî ji Kurda re pêşkêş bike wekî em dizan piştî va guhartin û peymanên desthilata Em hêvîn hêvîn vênan dikin bes yani em jî yani divê em vê rojê nekin girê nedin bi şert û mercê siyasî. Cejnek netewî Yanî xelkê me giştik aheng û şahiyê xwe li dar xin, çilo dibînin munasib ji xwe re li dar xin. Berê dibin hukmê Baasiya de ew zordestî yanî tevgera siyasî carna hinek şano çêdikirin, carna hinek kom çêdikirin ji bo çand û kultura xwe li pêş xin, ji bo xelk xwe li dora wan bidin hev, ji bo tiştên yanî nameyên siyasî bigihînin rejîmê ya bigihînin miletê xwe. Wê çaxê bes îro yanî nihaka dibe cejnek yanî netewî em hêvî ne em karibin li hemû derê her yek ji me di mala xwe de di cihek merov karibe merov vê şaya şaya hanê li dar xe yanî tişkî Mamoste di dawiya bernameya vê xelekê de tu çi nameyê didişênî ji gelek Kurd re ji tevgera siyasî re Xwedê ez yek ji vî Kurdî me bera ew yani yani tiştê em yani gelê Kurd re em li dîroka xwe xwedê derkevin. Û dîroka me ji Newrozê dest pê dike. Newroz dîroka? Newroz dîroka Kurday. Resen a Kurday. Newroza Kurday. Yani min dixwest yani min ji te jî got û ez jî vê pirtûkê bixwînim jî mixabin bi erebî ez haka Em werdigerînin zimanê kurdî tîpê latînî em ê belav bikin nêzîk yanî wilo em yanî em çilo Newroza Kurday çilo xwestin Newroza me bidizin bikin a xwe em li wê nav xwedî derkevin em em xwediyê Newrozê ne em xwediyê şaristaniyê mixabin dijminê me yanî gelek Yani derfetê wê hene, imkaniyatê wê hene. Bi hezarê sala desthilatdar maye. Bi hezarê pirtûka ê Kurda şewitandine. Belgê Kurda şewitandine. Îro îro yani tiştekî baş e. Derdikevin ji nav Kurda derdikevin. Dostê Kurda Kurdloca çêbûye. Yani Nihaka li dîroka Kurda vedigerin û ev jî tişkî baş. Em jî wek Kurdê Sûriye em jî li xwe bi xwedî derkevin carkê. Dîroka xwe bi xwedî derkevin. Lê yani îro ev derfeta ji me re çêbûye nihaka ev derfeta hanê em bi destê xwe bigirin û em jî karibin lê li ser ava bikin. Û yek ji wan a Newroz e. Mamosta Faris Osman lêkolîner ez gelek spasiya dikim ku beşdarî vê xelekê bû ser vê mijara herî giring. Sax be ez jî spasiya te dikim te ev derfet da me. Spas ji te re got got te ez kirim mêvanê xwe. Serkeftin ji Rojava TV re û ji karmendê wê re û. Dilxweşî û şahî û serkeftina herî mezin ji miletê me re. Spas. Spas. Belê temaşevanên Televîzyona Rojava bi vî awayî imkan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvanekî din bên xêr û xweşiyê de. Destê.